Belê temaşevanê hêja niha jî ez ê berê xwe bidim li cem mêvana xwe xanim Besê Ebdê, endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye. Dem baş xanim Besê eger tu dengê min dikî hêdî hêdî hûn nivîsgehên xwe li Rojavayê Kurdistanê vedikin, pirs di vir de ew e li ser çi esas û bingehê hûn nivîsgehên xwe vedikin? Li ser çava de te ji xweş bû demê hemî temaşevanên te bila ya ya dirust û ya asayî gerek e ofîsên me baragehên me ji xwe bi esas de nehatibana girtin. Ji ber ku ya tebîî ew e ku karê siyasî bi rengek asayî bê kirin û di Kurdistana Sûrî de partîk teadil partiya dî neke xwe neke ama waqe û bi hukmê quwetê û zorê wa barageha negire. Lê pa ew hat kirin ji beriya sê sala de baragehên Partî Demokratê Kurdistan Sûriye û hemî partiyên partî û layanên bi ser Encûmena Niştîmaniya Kurdî ve hatin girtin ji ber ku ka muberir li rixba çi bî çi metirsiya vê encûmenê hebê li ser wa ev girtin ya ku gava me îro kirî ya dirust e ya ku em bikin ji ber ku divê jiyana siyasî li Kurdistanê de vegere hela xwe ya tebîî û ev partiyên ha karibin kar xwe bikin bi rengek rewa. Belê. Xanim yanî we we radigihand, we digot ku em nivîsgehên xwe li Rojavayê Kurdistanê venakin heta ku dosyaya girtiyan bi aliyekî nebe. Çi çêbû heta ku hûn nivîsgehên xwe hêdî hêdî vedikin? Me dît ku we li Kobanê vekir niha jî we hûn li Dêrikê we vekiriye nivîsgehên xwe. Çi çêbû derbarê mijara girtiyan heta ku hûn we dest bi vekirina nivîsgehên xwe kirine? Di jin dosyaya girtiyan jî ya vegerana heyata siyasî li Rojavayê Kurdistanê her ew her du jî wekî bêjin du îcraê tefsîlî bîn ji ber dema ew mubadere krîzî hat bangewazîkirin ev şert kiyê wek bêjin erebî bêje îcraet bîna îstîqa ji ber heta ku encûmen vegerê danûstandinê bike bi PYD'ê re ji ber ku sê îtîfaqiyê dî çêbîne berê û her binpê hatiye kirin û her cihê sîqetê cihê baweriyê nehiştiye ne bes sîqet û bawerî bi kiryar û alavên çewt û dijwar şerê encûmenê hatiye kirin û taliya wê Ew girtiyên wekî bêjin serwandakirina wa girtiyan û girtina wa berageha. Piştî ew bangewazî hatî kirin û hinek têkiliyên navdewletî û herêmî jî bi taybetî wek bêje piştevanî ji Herêma Kurdistana Iraqê serpeştiya Serok Barzanî hatî kirin. Êno hinek dilrehetî bikeve danûstandinê siyasî navbera herdu ciya de. Du melefên sereke hebî hatin daxwazkirin, yek ji wan e pê re girêdana beragehên partiyên siyasî û ya dî jî melefa girtiyên siyasî bî. We hemiya jî dî dema ew daxuyanî PYD'ê de diyar kir yan jî Quwatê Qesr wextê ew daxuyanî de Diyarkirin li ser girtiyên siyasî û hemiya dîsanê bersifa encûmenê jî dî ku ne ev e ya encûmen dixwaze. Encûmen tiştnik rasttir divê şexsê xwe kirî gerantor vê vê bangewaziyê bibe sêrî yan ev bangewazî kirî heger bixwaze ji dil wê rastiyê peyda bike di şer'ê de divê çaresera va kesa bê diyarkirin. Bersifa encûmenê jî gelek zelal bî ku ev Daxuyaniya hatî danîn ne ne bes e, çareseriya wan nehatiye diyarkirin lê li ber wê re divê hinek wek bêje tiştê dî jî bê kirin, rewşa siyasî jî vegerê hela xwe ya rewayî ev partiyên he dest bi karê xwe bikin û heta wek bêje vekin. We dît li Kobanê jî hat ragihandin baragehê xwe vekirin. Li vê derê belkî we heye hûn bipirsin ji ber çi kito kito li derna tê vekirin. Ji ber ku dema ji 2017 dema biryara asayîşê hatî dayîn bi rengekî bi hukmê qewetê, bi hukmê çeka, bi hukmê çi hatin beragehê me girtin. Li gelek deran ne tenê berageh hatin girtin, hatin şewitandin, hatin xirakirin, hatin hatin talankirin. Li cihna jê hêj ew hela ku bikare wê beragehê vek û Kar tê de bê kirin, hêj demik jê re vê ji ber haziriyê wê bê kirin û li cihna jê hazirî hatiye nikirin, hinik kêmayî ve lê hatine vekirin. Xanim Besê, ez dixwazim pirsa min li ser wê yekê ye, eger tu dengê min dikî, hevkarên min dibêjin deng belê. Çi zanyarî û agahiyên nû ji bilî daxuyaniya Qesedê li ser mijara girtiyan we bi dest xwe ve xistine? Heta vê gavê zanyariyê nuhtir neda diyarkirin. Ber ku mijarekî bi giringiya vî mijarê mijara serwendakiriya ne bi gotgotka û tiştên veşartî tê diyarkirin, ew ne bi daxuanî, daxuyanî û helwestên eşkere tên diyarkirin. Ji ber ku ev mijara hene mijareke bê veşartin ji şiqam û şareha kurdî yan jî xelkê Rojavayê Kurdistanê ji ber ku ev kesên heye hatîn girtin Di dilê her kesekî de, di Kurdistana Sûrî de, dilê her kesî de yê wek dibêjin di hevalê partî de ye ji ber ku her dem û her gav ev pirsyar tê kirin ka çarenûsa wa çi ye û ev hê wek dibêjin meclis jî hê li ser helwesta ku xwazê dikin lê mixabin heta wek vê gavê ji wê pê re tu tiştê dî nehatiye eşkerekirin, tu daxuyaniyê dî nehatiye kirin, tenê ew sozên hatî dayîn wê berdewamî bê kirin ji ber ku hinek dî tişt bên zelalkirin. Baş e. Xanim Besê, di vir de pirsek heye, ev destpêşxerî ya kirêziya navmala kurdî, yanî em bêjin pirs gelek dixwazin bizanibin wê li kîjan bajaran were cîbicîkirin tevî ku em dizanin rêkeftina di navbera Amerîka û Tirkiyeyê de Hatiye encamdan ku 32 kîlometran di vê qasedê nemîne û ev destpêşxerî yan jî ev yekrêziya navmala kurdî navbera we hûn wekû ENKSê û PYDê yan jî em bêjin beşê wên yên rêveberiya wê ye. Ev rêkeftin wê li ku derê were cîbicîkirin? Li kîjan bajarî? Bira îro tişta ji me wek wek bêje wek aliyên kurdî ev destpêşxeriya hatî kirin li nav aliyên kurdî de hatiye kirin tenê ew her du aliyên heta wek heta demekî gelek nêzîk dijminayetî kiryar bi hev re kirin yan ji kêma sî ve dijminayetî kiryar dijî me hat kirin. Ew îro tê tê dabeşkirin ku ji ber ku wê nêrînê yan jî wê wê hala dijminayetiyê ji navbera we re ketinê nav aliyên kurdî de yên kurdî bigihên sîxetekê bigihên wekî bi erebî bêjin tefahumekî wê çawa wê wê çi ru'ya siyasî li wê Rojavayê Kurdistanê hebe. Rojavayê Kurdistanê ku nêrînên me ku nêrînê me tevgera kurdî îro Kurdistana Sûriye de ew cografya Baweriya me pê tê û em li ser esasê wê kar dikin. Pêşiya wek bijî cografiya her sabit e di mejiyê tevgera siyasiya kurdî de ya dî wextê te kengê ew levhatin çêbî wê hingê ew ru'ya siyasiya ya tîfaq ji ber ku dîsa ez vegerim wek bijî istidrak li vê derê ev tiştên tên çêbin heger vekirina barageha be heger daxwaza eşkerekirina çarenûsa girtiya bin ev îcraat bîna sîqanê ev ya gava ev ne gav e jî ev wek dikarî bêjî zîro ye. Nîş wê û pê de gerek berohevtir berohev hebin tiştên mezin ya muhim ji hemiyê muhimtir ew e ru'ya siyasî li vî di vî welatî de di vî welatê em dibînin welatê xwe welatê Kurda Kurdistana Sûriya ew jî ji sê xalê esasî tê pêxistin yan jî em karî bijî du xal jê ew di hundirê wê xala pêşî de ru'ya siyasî Hela îdarî û hela eskerî ev her du gelekî muhim in, ev her sê nîqatê he îtîfaq li ser bê kirin û ez dibêjim her kesê ku şoperê vî mijarî bi mijarê tevgera siyasî ya Kurdî li Kurdistana Sûriya de bi dibîne li ser devê hemî hemî kesên berpirs ku di Encûmena Niştîmanî de yan ji aliyê dî de TEV-DEM'ê be yan jê PYD be yan jî heta QSD jî bi dibêjin divê pêşiyê em weke Kurd bigihên wê nêrîna hevbeş û piştî wê em ê daxwazê xwe wek bi yek rengî va daxwazê miletê Kurd bigihînin aliyê îro yê kesên wek bêjin dîrekt li erdê li hemî çi bosta erdê Kurdistana Sûriye ew hêzên Emrîkî ne ew jî û hêzên Hêzê Rûsî jî hene wê hingê ew bên dabaşkirin Baş e xanim xanim Besê xanim Besê pirsa min ew e daman garantî heye ku ev deverên mane ji bilî Efrîn, Girê Spî û Kobanê deverên yên Rojavayê Kurdistanê yên ku mane garantî heye ku werin parastin û nekevin bin destê Tirkiyê û grûpên çekdar de? Heta vê gavê gotina gerentî heger ji wek bije gotin ji kesek berpirs partîk siyasî de bê dayîn gerentor nîne tu dewleta xwe neda diyar kirin wela ez wê nehêlim ev çêbê tenê ew helwestên siyasî ewên ji wa dewletên îro desthilatdar yan jê berwecendiyê xwe di hundirê di vê axê de bînin û li ser wî esasê wê hinekî projeyên Projeyên tektîkî yan jî projeyên bi dirêj jî di vê axê de pêk ênin. Tenê ew hinek wek bêjin hinek rûnî di li pêşiya di vî projeyê projeyê kurdî jî lê. Wek bêje gotinek dikeve ji dewletê gerîtor û wek em kurdî bêjin ta derziyê ve bikin ew qet nîne hêj tu ew tu helwest ji çi dewleta diyar nebûye. Baş e xanim Besê pirsek min derbarê hêzên pêşmergeyê roj heye. Bi rastî tu kes behsa hêzên pêşmergeyê roj nake tevî ku hêzeke fermî bi ser bi enekesê ve ye. Çima dema ku yekrêziyek çêdibe behsa em bêjin Qesedê hêzên xwe hene yan jî Mesedê û PYDê hêzên wan hene li ser erdê. Ya enekesê hêzên pêşmerge hene çima behsa hêzên pêşmerge di vê yekrêziya navmala kurdî de nayê kirin? Ev pirsyar di nêrîna min de heger wek hûn ji şarê jî be jî bes pirsyar şaş e. Ne rast e behsa pêşmergeyên Rojava nayê kirin ji ber ku dema serkirdeyên berpirsên Encûmena Niştîmaniya Kurdî dibêjin helwesta Kurdî û êk ru'ya siyasî di Rojavayê Kurdistanê de ew ru'ya siyasî ji sê xalê giring tê pê. Kî wek kursîk sêling bi, kî şiwalinga neyê bi cî anîn wê ew kursî bişkê wê naçin zî ru'ya siyasî ka wê em çi dixwazin ji Rojavayê Kurdistanê re hela eskerî wextê em dibêjin hela eskerî yanî pêşmergê roj dimle ti tîfaq çênabe bê îtîfaq li ser pêşmergê roj û hebîna wa vegera wa yan jî cî cîgirtina wa li erdê Abiya Sînî dibêje hela îdaretê encomen belgî her car berpirsên wê gotina pêşmergê roj bi zimana enê lê ew ling yê sereke ye yê wê îtîfaqa heger bibe heger Bê û ev îtîfaq çêbî, leşkerên roj ne di nêvê de be, ew îtîfaq batil e û çênabe ji ber ku sê goşî ye, sîpî ye. Sîpiya me çi lingî jê kêm be ew sîpî wê bikeve û naçisî. Belê. Xanim Besê, gavên pêş, gavên piştî vekirina nivîsgehên we, gavên praktîkî di navbera we û PYD'ê de wê çi bin? Li vê derê em wek partî siyasî karê xwe berdewam dikin. Ji demê wek bijîş 57 ve heta niha wextê karê kar berdewam bî. Piştî demek rengê gazayî hat kirin, demek hat li ser me ew girtin li ser me de hat lê her karê partî her berdewam e, her karê siyasî berdewam e çi di vala de bi çi de bî Neşatatê me çalakî me siyasî wê berdewam bin aliyê karê me siyasî ve û ya navbera me û PYD'ê de jî ne navbera me û PYD'ê de wek Partî Demokratî Kurdistanî Sûriye wê çi bibe navbera encûmen û PYD'ê de wê ka wê bigihin çi çi gavên pêş de çi rêkeftina ka wek bêjî her yekê çend gava wê pêş ber û biyê dîwarê heta bigihe encama Ya dûmahîkî ya gelê Kurd, miletê Kurd, şeriha Kurdî Kurdistana Sûriyê de dixwaze ev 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 hala nexweşî, ev rewşa çewt û dijwar û tirs û û neasayî û nerewayî ji nêv xelkê rabe. Xelkên Kurdistana Sûrî hest bi jiyana xwe wek kesên Kurd li ser jî bê ku bira ji birê bitirsê ku gavekê bavêje. Belê. Xanim Besê, pirsek min meydanî heye li ser bajarê Kobanê. Hin alî yan jî jêderên xwecihî dibêjin ku metirsî li ser bajarê Kobanê heye. Çi li pêşiya bajarê Kobanê heye tevî ku liv û tevgera Tirkiyê zêde bûye li ser sînor? Wek dibêjin ez jî wek mutabiek, muraqibek ji ber ku rewşa Tirkiyê roja hala derbasbîna nêv axa Kurdistana Sûrî de şeger ji Efrînê pê bikire û Girê Spî û Serê Kaniyê ve jî Tirkiyê her wek dibêjin tehdîd e û tehdîdê xwe biriye sêrî lê li dem nade hinek belkî daxuyaniyên dewletên mezin jî wek Amerîka wek Rûsya dem nare carna dibêjin Berna delpêşawê sekinê jê lê pa heta niha niha tiştek nedît bira xwe ez nikarim wek tewequata jî bidim heta ez bêjim te wê çi bin tenê em mutabi'in û em jî wek bêjî dibînin ino ve tehdîtê cidî hene tê kirin. Xanim Besê Ebdê endamê endama Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye gelek spas ji bo beşdarbûna te.